Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, bernameyeke din dîsa jî em bi hev re ne. Dîsa jî li Qamişlokê li Dîsa jî dê dubare bikim li germa Qamişlokê, di germa Qamişlokê de, li bin sîwaneya vê germa xweş û şêrîn û mehreban hevpeyvîneke din, dengekî din, rengekî din û ezmûn û tecrubeyeke din. Nivîskarê me yî delal Ciwanê Ebdal di vê bernameyê de mêvanê me yî. Bi xêrhatineke pir germ, sersera, serçava. Spas ji te re mamoste. Spas ji te re jî. Hûn çawa in baş in? Wallah saxiya te elhamdulillah. Kankî miro dilê xwe ji dûr veke. Wek te got vê germiya vê germa a vê havînê germiyek pir mezin hezkirina wêjê û çi helbest be çi çîrok be em karin şirove bikin bi hevpeyvîneke geş bi te re. Spas gelekî spas. Em hinekî dilê xwe ji dûr vekin. Belê. Em behsa Gavên destpêkê, derdên destpêkê, xewnên destpêkê, şikestinên destpêkê. Di wan çarçeweyan de ana wexta wisa tu li dîmenê wisa ji bizîvire û li wan sala temaşa bikî. Belê. Di cih de wê çi bê bîra te? Mamoste wek pirsek wek te got bersivek jêr û lo jêr divê. Çima nivîsandin? Çima ev pirsa hanê? Nivîsandin bi xwe em bêjin helwestek e. Her her kes nikare bide xuyanêkirin ya an şirove bike çawa wê hezkirinê pê pê digire û dike heta çendakê jêr dibe namak ku jiyana xwe pê nirx bike, qîmetek wiha bide civaka xwe, bide gelê xwe, bide netewa xwe. A rastî wilo wek belkî çîkek wicûdî, hayînek, hayîne Hebûn. Hebûnek tê de xuyanê dike. Ji ber mirov wextê me wilo di vê civakê de, di vê jiyanê de, divê divê me rêkê ji xwe re bibîne, namakê bibîne. Ne me re bibêje wela nû hema tema hema tenê xwarin û vexwarin û hema şeva roja bijimêrin. Na divê Me re karibe hêvîkê li pêşerojê ji xwe re armancekê bike destanek û jiyana xwe pê nirx bike. Ev wek çima nivîsandin. Yanî mebesta min jî îro wexta em bibêjin Ciwanê Ebdal li vê qonaxê ji vê qonaxê li pey xwe bizîvire. û bixwazin bibêjin salên çûyî binirxîne, wateyekê pêşkêşî wan sala bike di hundirê peyvê de, di hundirê nivîsandinê de. Eger helbest bi ger çîrok bi ger şano be bibêjin di wê çarçeweyê de. Mesela pirsek eger bê kirin Ciwanê Ebdal çawa dest bi nivîsandinê dike? Li ku dest pê dike? Sedem çi bûn? Bandor ji ku hatin? Mirov çawa dikare mesela hawê dîmenî zeft bike an havê kêlîkê? Belê. Hişê xwe vejîne. Wek me anûka da xuyanêkirin mamoste borîne. Wek me da xuyanêkirin ew me re nizane me re çawa dest pê dike. Lê ro bi ro xuyanê dike çawa. Xas ro nexasim deva me re Di civakê de piştî emrê me re bi 10 sal, 12 sal, 15 sal di sîpaneya me re de me re nêrînê dora xwe me re tiştek di hundirê me re de heye me re dixwaze bide xuyanêkirin. Ew gelo ew çi ye? Bi peyvê ye, bi lîskê ye, bi helbestê ye, bi stranê ye. Pir tişt dikeve hundirê mirov dixwaze wê çikê bide xuyanêkirin. Ez wek kes Ciwanê Ebdal Di zarotiya min de wilo wek me pir didît ev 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 hevok ev nivîsandin çi ye tiştekî wilo mala me malek xizan bû pirtûk lê tune bûn. Xwendin lê tune bû. Em ser xizaniya bavê me re û a civaka me re dîsa em dibên saeta we xweş be ku me hînî xwendinê kirin. Ta ku em nas bikin dora me çi li pêşiya me heye, li dû me çi bûyer çêbûne. Di wê hengê de min xwest ez jî hezkirina vê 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 nivîsandinê xwendinê bikim çêk. Wek wek wilo wek tiştekî sîpane. Min tiştê xelkê dixwendin min qey min min nivîsandiye. Nexasim ê erebî. Vê demê min piştî Me sîpanî derbas kir, me dî ho zimanekî me jî heye, torek me heye wendayê piçkî gemara sala girtî ser, ne biborî ne gemar, toza sala girtî ser divê piçkî me re bixapirîn. Me dî hindikbûn tê heye, me got belkî em karibin vê kê vê kêmaniyê xuyanê bikin. Lê mexabin ro bi ro min dibêjin me tişt nekirî, bi hêvî ne li pêşerojê em karibin vê daçikê dagirin. Hewldanên pêşîn Yên nivîsandinê bi çi zimanî bûn? Wek di herêma me de û di vê dagerkirina welatê me de bi erebî bû. Bi erebî bû. Ji ber em bi me hînî li medresa, li mekteba em hînî zimanê erebî bûn, me tiştê xwe bi erebî çêdikir. Belê belê. Û ew derfet tune bû wek tu dizanê û gel tev zanin pir salnî zor li ser gelê Miletê Kurd, netewa Kurd derbas bûn. Xwestin vê çikê, vê hezkirinê, vê helwestê, vê helkeftina ziman û a wêjê bidin xuyanê kirin. Ew jî belkî bi derengî bû wek ez ke kes. Lê pêşî bi erebî me dinivîsand û derfeta wê tune bû derxîne jî. Yekî tenê cîkî di wilo dibînî tiştna dinivîsîne. Dora xwe nabîne ew alîkariya en û pêş hinkak bibîne jî çiqas mere xurt be û mere çîk divê ne nîkek li kêleka mere hebe ew jî hevalê mere ne ê dora me ne civaka me ne karin wê neynika hanê ji te re rûkî neh bidin xuyanêkirin çi te tu tişt gav Ew erebiya ew erebiya pêşîn helbest bû yan tişkî din bû? Mamoste bawer bik Nîv helbest bûn lê helbestê ê melhemê ê çîroka bûn. Ya em karin bêjin wek bi rengê şanogerî bû. Yanî tê bîra min me ser Newrozê û azadiyê wek wek hevokê em bêjin hevpeyvîn hîwarî. Hîwarî çêdikir bi vî rengê hanê. Yan ka pir hene destnivîsê me ê bi vî rengî. Di 25 saliya min de min rabû hinek şano çêkirin wek a Qeregêtran, wek a Cebelî, wek a hinek ji ji şopamayê ê Yûnanî ya. Belî belî. Hevok nehebûn min li wêr dirist wek an û kava li vir cem me heye şanowek heye di sala 80 de min çêkirî navê Laîso Hîpoloyê. Ji peyvek gotinek biçûk min rabû tev rêsa çi bi kesên xwe çi bi bi peyvînên di nav de û di armancê wê de çi di başqekirina wek jêr dibêjin bi erebî fisûl û meşhed û hîwarat û tişkî wilo. Pêşî nivîskarê me bi erebî bûn lê ya me wek kes Çîrokî çîrokê wek em bêjin şanogeriyê wilo bûn. Kêmanî tê hebûn. Belê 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 belê. Lê Kurdî kînga dest pê dike ciwan? Mamoste veya Kurdî jî a rastî wilo wilo tevayiyek jêr tê heye a rastî. Tu wek tu zanî tu jî ji herême yî û tu vê çarçevê zanim. Me bi erebiyekê dinivîsand ew erebiye hanê jî me nikarîbû derxista. Lê di sala notî di not û yekê de wek ez kes hamişek demokratî li vir çêbû hebikî dewletê piçekî kêm kir ser vê vê Ben sist kir. Ben sist kir. Nexasim li ser Kurda li vir li Qamişlo mamoste Konê Reş û Ferhad Çelebî û Ebdulbaqî Yûsif Pelikek di derxist belkî tu wê wextê te jî te jî tê destê te jî tê hebû ke xwendevan û ke nivîsandin navê Gurzek Gul bû. Piştre ne Abdulbaqî Yusuf, Abdulbaqî Huseynî. Abdulbaqî Huseynî. Me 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 biborî negem çi kir. Tişt nav na ji bo baş bû hat bîra min. Gurzek Gul derxistin piştî wê kirin zanîn a rastî zanîn gavek mezin di herêma me de di Kurdî dilîst. Li berhema hem digeriya û hem aheng li dar dixistin û di wê wextê de mehrecana a helbesta a kurdî çêbû a bi navê Seydayê Mezin Cegerxwîn. Wê wextê me rabû em goma got em ê tiştê xwe îcar biguherin wergerînin bi kurdî. Me dê îcar wir bi car kir pelixî. Bibûrîn vê erebiya me jî ne ne temam bû û me cem wergeran jî ne temam bû. Wê hingê me rabû cem me xwest. Lê hezkirina ziman û xwendina wê ji berî wê bi 20 sala dest pê kiribû me. Yanî Cegerxwîn 95 de wextê dîwana wî ya Kîmê Ez derket me bi germî me ezber kirin. Ji serî heta binî. Û me me tişkî nêdî me me nazan me me zanîbû helbestvankî mezin û stranî wî û awazî derketine. Lê wextê gava me kitêba wî xwe wek kes em dî tiştekî em karin îca vê çike. Di not û çara di not û pênca de ev kovara zanîn bi amadiya rehmetiyê dostê min pir delal Ferhad Çelebî û mamoste Ebdulbaqî Huseynî û hinek komnî dijî çêdibû li Dirbêsiyê Koma Ronîs çêbû li van dera komek dil çêbû li Raseynê Raw çêbû tiştî wilo. Me xwest em bi kurdî bin binivîsîn. Me dî ew kurdiya me îca divê jêr kar jêr lazim e. Divê em bixebitin xwe hînî ziman bikin em karin hetanî tiştê dilê xwe derxînin. Û wilo stend de weya hanê lê a pêşî li cem min kekes dîsa berdewam kir bi erebî. Çi çîrok bi çîrokê min sala not û niha di me pirtûka çîroka derxist. Bi erebî? Bi erebî. Navê wê difire li asoya baranê. Li kû de hat çapkirin? Li Şamê. Şamê. Li Şamê hat çapkirin wek û vê dawiyê îca hindik hindik me kurdî jî di ber çap dikir. Ew navê Ciwanê Ebdal ji ku hat? Mamoste navê min bi xwe Mihemed Seîd e. Belê. Û paşnavê min Mele Seîd e. Ji xwe navê çî de dî di pirtûkên erebî di navek û di ê kurdî di navek. Ev jî ev jî wilo çiyek balkêşek heye. Em xwest ez navê kurdî bînim bi kurdî a rastî. Îca ne xulamê te bi lawê me an ku adib îngilîzî xelas kirî li Stenbolê yî. Navê ciwan e û navê bavê min jî bi xwe Ebdal e. Min rabû navê layê xwe û bavê xwe hilda û min navê xwe û kalkê xwe bi erebî hilda û ya bi kurdî hilda. Û min ev tiştê hanê me bi şopand û bi hêvî me yanî wek divê şofozon ya înfîsal min re çênebe wilo ev nav Ciwanê Ebdal. Ciwanê Ebdal. Û ez pir serbilind im bi Ciwanê Ebdal û ez ê heta bimînim bimîn jî bi Ciwanê Ebdal bi kurdiyeta xwe bi reseniya xwe. Û bi nivîsandinê jî her tiram naku her barî Mihemed Seîd di kurmancî de. Na, ez wir dinar. Belê belê. Mesela şanoyê ji ku hat Ciwan? Wallah ew ji xwendinay me bûn. Ji xwendinay me li vir li Qamişlo bi taybet ez belkî di 75 de hetanî mala xalanê li vir bû, ez li vir cî bûm. Îca li vir di mektebexana de ez wek kurma hey digeriyam. Îca wê wextê me pir min çi dixwend me Şanoyê êwê Yûnanî dixwend. Yani meqûl e. Ême me dinya fêm kirîn û ji berî hezar salî 1300 salî dinya çêbûyî berî wê tune bû. Lê em nerîna dinya ji wê wextê pê ve 5000 sal 2000 berî mîla zayînê zayînê nivîsandin hebû çi bigir Euripides û Sofoklîs û Ji wê şikê min dî ez karim wek wan bikim û hezkirina min pir ji war çêbû û vê dawiyê îca xwendinên min zêde bûn çi di şano de çi Shakespeare be çi Molière be çi Lorca û çi disa vana ê nivîsandin ez pir bi wan hatim girêdan. Min dî ez karim wek wan binivîsînim belkî ne yanî ez ê vê tiştî bêjim na. Min dî ez wê jî karim bêjim û min dî ez karim helbestê jî bêjim û ez gotarê jî bêjim û ez çîrokê dibêjim û anaka gotarê me pirtir jî hene. Ji vê yekê me ev giş de carna hinek heval wilo gazina dikin dê wextê beşekî tenê baj û tê ne xurtir be. Ez dihisim min giş cî ez ez heqê karim gişî bidim. Ji vê ya hanê hezkirina a şano ji wê demê a Yûnanî ya wextê min Yûnanî xwendin ez pê hatim girêdan min dî ez karim wek Şano bi Kurdî hebû? Na li cem me hebûn ê hevala min dixwendin lê kêmanî pir tê hebû. Min dî ez bi erebî karim belkî hin sê şanoyê kin nivîsandine. Bi kurdî lê vê mezin bi erebî nivîsandin çar pênc şeş şanoyê mezin cem me hene û giş jî muwafeqa wek divê îtîhad kutab bestendî veya hanê wek ez keziyekê dibînim min manayê mu'teref tê heye. Ji bo çapkirinê. Ji bo çapkirinê. Û piştî em bêjin çapkirinê û belavkirinê wisa çawa çêbû? Danûstendina pê re, nivîsandina derbarî wê, rexnekirin, çawa çilo? Walla ez nizam bersîv li ber pirsê neketim bes ez vê Piştî ki çap bûn. Belê. Nêrîna hevala û dosta. Yani ne dost hevala ma ne Sûrî û gişî bela bela bûn. Ne ma resmî yan te bela nebûn li mekteba. Belê nana bela bûne ne bûye kesbûna a tu bêji lê hevalekî me heye qîraak jêr çêkir wek dibêjin xwendinek ji war yek didar çêkir. Lê nehatin wek bêje lîstin. Lîstin nehatin lîstin. Lê hezkirina min a xwe nivîsandina wê heye. Û tişkî di jî heye yanî belkî ez min nizanîbûm derbas bim. Nizanîbûm derbas bim leno derbasbûna wa heye. Berî di sê sala hinek derhênerê ê Şamê ez min xwe gihand wan derfet çênebû em hevdû xweşik bibînin. Ji bo ez tiştê xwe bidim wan. Û mesela ji xwe ê min yanî di serî de yanî ê min carê min helbest dixwendin ê Ciwan Ebdal. Belê. Ew li ku man? Ew hey li cê xwe ne. Yanî helbestê ciwa. Em birî internetê û malpera di mijarê dixwin. Pir pir dinivîsa da rastî di hesa 2000 2008 de ez pir têkiliyê me hebûn. Me helbest û çîrok derdixist çîk. Vê dawiyê em çûn Şamê derfet hebû me me li vana ê fermî. Me tiştê berhemê xwe karîbû tê derxiste. Helbesta nûjen min dî wek beşekî nih hat afirandin. Wek tu zane helbesta nûjen mamostayê nebiyê pêxemberê helbesta nûjen Rambo 1854 1891 wefat kir. Di 17 18 saliya 20 saliya xwe de ev helbesta nûjen wî afirand. Eger vê dawiyê heger Walt Whitman 1818 heger neşaş be Amerîkî ye wî jî helbesta a helbesta nûjen a tefîlê Rambo dikare bêje a nûjen nivîsî lê a Whiteman a bexşane nivîsan. Ê min dî bi çiqas piştî me yê hevala ji xwe çiqa wê wêne tê hene, çiqa balkêşê helbesta nûjen a rastî astek wê bilind heye. Ji a ji a yanî wilo deqar û mubaşer. Mubaşeretê helbesta nûjen me dî ez karim wa jî bêjim. Îca me hezkirina xwe tevlî cê wek ê te te li belkî a serxetê bû nizam a di bû tu li wir hevbeş bû me îca me diyarî te dikir wa te li wir ew tişt dîne. Lê me çîrok jî me bela dikir û me gotar jî bela dikir çi li Efrîn nêt bû çi li Min Amûdê bû çi me navê wa ji bîr kir dîsa çend sal. Belê belê li wan malpera de. Belê. Û mesela nivîsandina helbestê hê berdewam e? Berdewam e. Kurdî erebî? Bi her du zimana. Lê a herî herî bêtir. Xwedê mamoste nizam. Yani bêm Ciwan Ebdalî ya Heme Seîdê? Na Ciwanê Ebdal. Ciwanê Ebdal. Îca na Kurdî ya rastî ez wê jî dinivîsîm vê jî yanî belkî îşter belkî bê paye be yanî ne paye be. Yanî teqrîben her în û her çî gotarek li cem me heye, helbestek di do sê çar heye. Wilo yanî min kişwarek wilo biçûk ji xwe re çêkiriye ez pê hatim mecbûr. Heger meselen ji pirsek ji Ciwanê Ebdal bê kirin divê di kurmancî de ha em ê a erebî deyn alîkî ji ber ku mesela xwendinê û perwerdeyî û zimanê dibistanê û kitêb û derwîş astengên Di kurmancî de yên herî bingehîn çi bûn? Yanî heta ana jî em wilo bibêjin. Walla ew berî giştî dikare bêje rêzimanî. Rêziman. Rêzimanî. Ya rastî ji ber zimanekî me yî tund ya em bêjin wek dibêjin standard tune ye tevayî. Her yek ji me Li gor herêma xwe û malanê xwe û devoka xwe û devoka xwe dibêjin. Îca wek em bêjin em helbestvanê ya em bêjin torevanê ê herêma Cezîrê a Sûrî em zimanê me teva yanî wek hev em wek hev dinivîsînin lê rêzimaniyê me yanî rokê em ê şerm bikin pêşerojê de ku pir şaşiyê me heta noka di rêziman de hene. Kê ji me bigire çi ê bi rêzimaniyê jî kar dike hîna jî li cem wan heye. Em bi hêvî in em vê an û em hezkirina xwe derdixin ziman re û em dixwazin a xwe bêjin yanî gotinek erebî bûrin ji min re ebir an nefsek. Tiştê tu derdixî dikare bêje. Xwe der bibire. Xwe derdîn. Xwe derîne xwe tiştekî bîne holê. Bera ne tu ne tune be. Ji vê hanê em vê bi rêzimaniya vê em kar dikin. Helbest bi kurdî li ber dest hene ana wisa. Belê. Kîjan ji wan? Em bêjin helbestekî wilo min ji xwe guhdarî bikim. Belê. Biborîn mamoste eger ez helbestek wilo nûjenî ez ji te re bixwînim. Belê. Wê Kêfa min jî bê wê kêfa te jî. Navê çi ye? Navê wê Tenahî. Belê. Ger şev tarî be û dil bêronî be dem tev tarî dibe û ez tenê me li ber bayê evînê li ber tîrên bîrîkirinê di torê de tîk çikilî me. Min hêviya bîranîna dalqandiye, da li min ronî bike hin qorzî û çend bûyer û rîbûriyan. Ji duha nuha û pêrar ji xêza sipî û sar, da di reşiya vejandî de me levaniya eşqa xwe bikim qal. Çend û çend min mêwê bîranînê hilbijart û me ya tariyê vexwar. Tenê dil ronî be, debera şev tarî û tazî be û dem cûn û belek û kerrafî be. Tenê tîna yarê û bihna şevbihêrkan û tewaşa bîranîna tê vexwarin sek bi xweşiya vê tenahiyê re. Gelekî spas. Spas. Em bibêjin. Ana îro ro halê hazir. Di pirsa nivîsandina helbestê li Rojava bi giştî, em bêjin wek helbestvanekî kurd, nivîskarekî kurd, hem erebî hem kurdî dinivîsîn 100% agahî, danûstendin, têkilî bi giştî yanî mirov çawa dikare binirxîn rewşê îro li Rojava? Mamoste. Yani tişta ku li ber dest e ha. Belê wek gotinek berê heyî dibêjin di dema toreya arûsî de digo teva derketin ji ji şalika Gogol. Li cem me di herêma me yê li vir tora kurdî de helbestvanê me û çi torevanê me ji şalika Mamostayê Seydayê Mezin Cegerxwî derket. Lê va salê dawiyê wek tu zanî û tu jî endamekî di helbesta nûjen de. Helbesta nûjen li awa cem Kurda afirek mezin da xwe arastî. Wek em dizanin di çarçefa helbesta nûjen de dest pê kir ji cem Ereba. Belê belê. Piştî piştî dagerkirina welatê wan dihat naskirin bi Bedr Şakir Seyyab ew qesîda wî a Hel Kane Hubben û a Nazik El Melaîkê El Kulê re. Belê. Lê di dema wî jî di Elî Baksîr jî yek di do nivîsî û Lûîs Adayê Ewad jî. Lê Kurdî di sala 50 de li cem me hat naskirin Qedrîcan bi helbesta nûjen nivîsand. Tevî helbesta wî kêmeçî û lê helbesta nûjen li cem Kurda bi rengkî mezin hat afirandin, yek bê bê bêpayebûn wek dibêje ne li rû rû, tu yek ji wan endamê ê helbesta nûjen nivîsîne. Tu jî tu heger tu dûr î lê tu ji cem me yî em te dixwînin, tu bi zimanê me û bi ahayê ahîna me û bi hevoka devê me tu dinivîsînî tu herêmî yî. Pir pir hene. Yanî rewş bi dilê te yî. Bi dilê min helbesta nûjen li cem me Kurda. Bi giştî em bêjin helbest. Bi giştî. Yanî hem. Parek parek mezin bilind stend. Li vir pir hene xortnê mezin li vir anku em gotarek çêkirî di vî rengê hat. Helbesta kurdî a nûjen a asonî bilind dan jorîn. Çi li bigir li hêla Efrînê wek Nezîr Palo wek Tengezar Marînî li li Tirbe Spiyê wek li vir em bêjin navnî Dildar Aştî û em bêjin Taha Xelîl mamoste Îbrahîm Yûsif bi erebî a rastî helbesta a nûjen li cem Kurda astek mezin lîst Xemgînî Remo li Dirbêsiyê ew jî helbestek nûjen xweşik dibîsî. Li Amûdê pir xort nehene bi erebî. Çîrok çawa yî rewşa wê Evdal? Kurdî pir zeyîf. Kurdî. Nivîskarê me yê Kurdî ê çîrokê a rastî pir kêm in. Û pir jî wa xwendine bingehînê. Çîrokê naynin serî. Ji ber em nas dikin çîrok pir bingehê wên hene yek do sê çar. Ew arastî çîrok li cem me kêm e. Wek ca bi wextê çîrokê be wê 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 şano jî helbet wê kê be wê helbet wê raman jî wê di vê astê de kêm be arastî. Em Çîrok ew çîka xwe yî hilaniye mezin nestendiye ji ber çend hebê pê mijûl in jî ew jî hindik in. Bi zimanê kurdî ez dibêjim. Belê belê. Bi erebî hinek hene çend nivîskarê me yî mezin hene bi erebî tu tu wan nas dikim Mihemed Baqî Mihemed Ebdulbaqî Yûsif li vir Xorşîd Ehmed. Lê di di mesela helbestê de em bibêjin Ew mehrecan çêdibûn û festîval çêdibûn û em bibêjin wa diyar meselen gelek panel û divê van di salê dawî de jî piştî şoreşa Sûrî û rewşa Rojava û der û îş ana van di salê dawî de çawa yî mesele em dev ji em bibêjin ê. Walla mamoste ew ev tiştê hanê li cem Kurda heye ev reseniya wa heye didin tuşk didin tişt dû tiştekî kêmaniya wa yî dibin serî. Kêm zêde dibidin serî. A rastî belkî di not û siya de bû mehrecana kurdî dest pê kir. Ez ê belkî ji Helebê koma Xanî dest pê kir û not û çara û not û pênca û me jî hezkirina xwe tev wê mehrecanê kir. Lê heta anoka ew çalakî nît wiha çêdibin heger kêm in jî lê wek Tu beşdarî wan mehrecana dibûyî? Belê, not û pênca de em em hazir bûn. Li Tildarê em hazir bûn. Li Helebê em hazir bûn, li Mawela Mamoste Bavê Hozan û li Qamişlo sê car em hazir bûn. Em li va gunda em hazir dibûn rast. Lê va şeş heft salê dawiyê deh salê dawiyê me Ciwan rewş li Dirbêsiyê çawa ye? Mesela kurmancî ha? Kurmancî Hezkirinek heye ji ziman re, ji helbestê re heye, lê ew hesta xwe hîna rengê xwe nestendiye. Hene, hene. Di vê helkeftina nû de, di vê bûyerê helbesta em bêj vê helwesta ku li Sûrî çêbûye, Dixwazin gel tev xwe didin ser hev çi bi komcivîna bi çi bi çîka bi dixwazin tiştekî bidin bidin. Wek tu dizanê kovarê me hebekî kêm in. Ji ber hema tu çiqa binivîsîn eger derneket ew ew çîka tune. Lê berê ew malper hebûn didan xuyanê kirin lê kêm e. Hîna rengê xwe nestendî lê hene. Li cem el Dirbêsiyê Xemgînê Remo heye, bi erebî heye Wezna Hamid li cem me xweşik dinivîsîne. Dost heye Îbrahîm Berces jê bi Delîl Dîlo ez ê melkî navî. Xortnê dijî hene Mehîn heye, Ehmed Te'lo, Ekrem Te'lo heye. Xortne hene rastî dixwazin hezkirina xwe Ciwan hene ciwan. Ciwan yek di do heye rastî û wilo bi erebî kîçik jî hene û kurdî jî hene. Û mesela fêrbûna kurmancî çawa yî kurdî ana li wir? Astek bilind stendî. Dibistan û der û îş û. Li wir li cem me jî hene ana. Li cem me li wir dibistan wek îsal fermî xwestin zimanê kurdî daxin dibistana û ji ber wilo jî komel înê hene ya sazîn hene. Belê belê belê. Bi wê meseleyê mijûl dibin. Saziyek heye a navê Zelal e. Pir grûpê ê ziman dide xuyanê kirin ji her hêweyî çi ziman be çi helbest be çi wênekêş bin çi nizam Tu dihesî wan, tu derbazî cem wan, hema dixwazin bêjin bi viya mamoste ka ev helbest çawa ye û ev hezkirinek mezin a rastî di vê rêzimaniyê de dikare bide wêjeyê û bide tora kurdî. Li li Dirbêsiyê ez bawer im hîjdê meha Hizêranê. Belê. Şevek helbestê hebûne. Belê. Ew şev çawa derbas bû? Hîjdê meha ne hîjdê meha Hizêranê. Belê ne hîjdê meha bû. 2013. Belê. Belê. Mamoste wek Tu li wir bûyî? Ez li wir bûm belê. Belê. Heftiyek çand û hunerê. Derveyî heftiyê roja helbestê di hundirê wê de şevek helbestê hebû. Belê helbest hebû a rastî Pir hat xweş hat derbaskirin. Mêvanê me hebikî dûr bûn, hinik nehatin. Lê pir şevek xweş derbas bû. Helbestê nûjen hatin xwendin. A rastî bi sê çar pênc şêwe. Têkiliya xelkê çawa bû? Razîbûna wan pir heye. Ji wê hezkirina ziman. Amadebûn çawa bû? Amadebûna ke wek kes ke. Erê em bêjin ê bên guhdarî bikin. Pir hebû. Hebûn. Ji ber hezkirina wê ziman heye û a torê heye tu dibînî kesê me hene. Û em bêjin ew êvara helbestê kurdî bû yan kurdî û erebî bû? Mixabin Me bi hêvî bana kurdî bû lê erebî jî em nikarin len û bûyî wek perçeyak qederê ji me erebî jî hebû. Carna hinek bi erebî jî dinivîsînin yanî. Hinek jî bixwînin ne? Erê wa jî xwend û Hinek ereb jî hinek bi erebî bixwînin. Wella belkî yanî belkî hebikî em jî wilo şofiniyê an ku em derbas dikin heta cara Xwedê be çi çi Erê yanî ma gerek ew jî bixwînin. Wê xwendin na xwendin. Em jî rabin wek wan bikin ma. Bîstê mehê mamoste bîstê mehê jî de ahengek çîrokê jî hebû. Bi her du ziman. Mehê piştî bi du roje ji çingî di çarçefa a hefteyê de bû. Bi erebî jî hat xwendin û bi kurdî jî hat xwendin. Çîrokên resen hatin xwendin. Te çi xwend li wê de? Min çîrokek xwend navê Lehiya Qamîşa bû. Bi kurdî bû? Erê. Çalakiyê me hebikî pir ez dixwazim bi kurdî bin. Çîrokek wilo xweşik min giranbiha xwend wilo ez dibêm belkî me. Ciwan di mesela em bêjin erebî nivîsandin û kurdî nivîsandin. Em bêjin helbest û çîrok, şano yanî ew ça mero biryarê dide mero kîjanî ana dest pê bike mero wer zeft bike mero yanî ew çawa çêdibe? Wek tu dizanê mamoste tu jî Ê mijûl bi nivîsandinê dibîne wê ramanek bê ew ramana hanê ya wê wê bêj bike ya ew difire. Lê ê pirê wan dimîne di serê me re dimîn ille me re wê bizê. Yanî ew raman mero çawa zanî ev çîrok yan helbest e? Ha êne ji çi ji çika wê xwe yanî wextê wê na katibê û li bûyerek pêv hebit nas dike û lê wextê çîrok bê çîrok hebikî Dema wê a a ramanî mere tê diramîne pirtir e. Tu dibêjê dawiya wê wayî wê niviyê wa pêşiya wê wa be ev ê yak wê sûda xwe bêjê ew dibe wek pilqîna çîrokê dawiya wê hey dibe el qefle ew qefle hanê wilo vekirî be yanî wilo side be. Kîjan ji wan rehettir wilo di baweriya te de? Mamoste nizam te dî herek xwe em ê bêjin xwe li tiştekî saz kirî li tişkî çî kirî êm li cem me ev tişt li cem me tune ye an ku ez ji min re mamoste biştexilin ez karim bû behsa çîrokê hema wilo ji tiştekî ez karim çîrokê birêsim û ez pê herim û çî an ku em biştexilin an ku ew ser çîrokê qal kirin. Heger em em dev ji wê alî berdin em bêjin ki haleta te çi yanî a te a te a a em bêjin giyanî, ruhî, derûnî ew çawa yê heta gi tiştek bê? Walla wek ez wek wek nêçîrvanekî ya wek bêjin natûrekî li bende vî vî bexçeyê gul renga renga me. Hema çi pişkojek çi kat da ez hêdî wê xwe geş dikim. Ez wilo li bende me. A rastî hinek hevalên min jî hene dibînin li cem min. Ez nizanim li dora min çi çêdibe, çi daket, çi bilind bû, çi nizam çi. Wilo hey ez mijûl im vê çike hanê. Wek ez dihilim in û dema min têra min nake. Ez dixwazim zû xwe belkî bigihînim hema tişkî em bidin. Heta ku eger me tişt neda belkî em karibe tiştekî bidin. Lê berhem min pir in li cem me yanî nivîsandina. Demek wisa destnîşankirî tune yên bibêjin ji nivîsandinê re li ba te. Yanî kînga bi çê dibe nivîsandin yan Walla ne ew belkî her wek kesek heye. Wek hinek payîzî pirtir di wê şevê dirêj di wê sermê dikarin pirtir bidin. Di Zanîm wek kes wilo belkî payîzî baran pirtir dikişî. Bes her dem li cem me ema çi çê dibe ez karim helbestekê deh deqe. Pêwist e mesela wê çaxê tu kêfxweş bî yan tu xemgîn bî yan tiştekî wisa? Walla ez wê wê xemgîniyê ez nabînim. Ez dihisim in her tim ez ez yek im. Xemgînî li cem min tune ye. Û belkî wek li kullî bi erebî biborîne li kullî ehedin min ismihî nesîb navê min Seîd e yanî ez her tim ez xwe dibînim geş û ne ne xemgîniyê li cem min tune ye. Na di wexta nivîsandinê me bes. Wextê nivîsandinê ez wê wî çikî ez nizanim min. Yani rojê ka pirsi carna dibê ez ne xemgîn bin nikarim binivîsim. Na ez belkî me Biborîne ji wan belkî piçkî pir dibêjin pirî dibêjin em nabêjin in wa nivîsandin wextê tê tê pir hene raman tê dibîne tu dikare binivîsî nike ramanek xweşî jî lê bes meriv xwe nabîne binivîsî. Erê yanî ew îca di vir de mesela ew jî pirsek e. Mesela çawa tê? Yanî ew jî hewcedar tiştekî heya bê. Belê. Yanî mesela em bijên wisa hat jî. Belê wek tu dizane wek tu dizane û bi yên jî dizanin ji nêrînekê, ji wênakê, ji xwendinekê, ji awazekî, ji dengekî belkî her yek li gor. Bandorek hebe. Bandorek erê heye, bandorek heye, bûyerek heye, tiştek heye heta wê çikê dike. Belkî zan ku li camêrkî guhdarî dikim peyvekê wilo dibêje. Wênek wênak helbestî ji min re çêkir. Ez karim lê birêsim. Li dorayê bizîvirim wê dî dawiyê ez wê bipelqînim. Carna te çêbûye min bibêjin mesela te dest bi nivîsandinê kiriye lê neçûyî serî. Te avêtî. Mamoste pê derbê carê pêşî. Carê pêşî min çîrok dinivîsand min nizanî ez bigiham bigihim bi qifla wê min nizanî û dawiya ez bigirim. Belkî ew ku ev çend ey çendîn çîrok li cem hene ez nizanim şikayê bigirim. Vê dawiyayê bînim. Çawa ez wê serê min de xweşiyê ku ez ê biştexirim li filan wela tişkî wa dinivîsînim xweş ez ê bigihim wê çika hene. Qefle wek dibêjin qefla çikê min nizanî. Ê vê dawiyê wek dibêje îca bû karî karî herfenê. Bû herfenê cayan û ka ez hema dawiya wê dibêjim û ez dawiyê îca ez Ez vedigerim piçkî ez. Navê çîroka yan helbestê carna wisa çêbûyî te nav pêşî danî te got ez ê helbestkê li gor vî navê Mamoste na. Çîrok jî wisa. Belkî min sê çar gotar li ser nav danî. Ji bo ji bo nav. Ji gotar ji bo nav. Çîrok. Ji bo çîrokê ji bo çi berhemê be nav giring e. Ji ev nav pêşî tê dawî tê û yan li cem me Ez pir carî diguherim. Ez belkî dînim û ez navkî jêr dînim ji bo ji bîra min herin ez wê ji wêya kar dikim. Rokê danekê ez ê xelas kim. Bes ca her derim mir tê guhertin. Mir tê guhertin bes ke wek em bêjin sembolekê dînin ez li ser vê vê çikê dînim herim na. Nav tên guhertin. Îca nav wek tu zane di babeta wê de divê ji tîpekê be ji du tîpa be belkî ziman têra min neke dal be rebzî be îhaî be pir şêwê ê navê çi çîrokê be çi berhemê be çi çîrok tenê be gelî çîrok bin ya pirtûka be ya Nav a rastî. Navê dîwana xwe a kurdî navê çi bû? Yek heyî bi navê Tolaziya Dil. Tolaziya Dil û a din? Tolaziya Dil. Yek jî heyî Ronî û Germ e. Ronî û Germ e. Û Germ e, e. Ew navê helbestên di hundirê wê di yan? Na, ne navê helbestê, navê tevayî. Navê Tolaziya Dil? Navê Tolaziya Dil yek hebû, a heyî. Di helbest heyî? Helbestê de heyî. Ana ji xwe ev jî pirsek e. Em bibêjin ji hundirê Em bêjin vê berhemê, vê berhevokê helbestek tê hilbijartin navê wê helbestê ne helbest. Erê heye. Û bi navê em bêjin berhevokê gişî. Wek mesela tolazî ya dil. Çê dibe. Yanî ew ew kêlîk ji ku tê yanî her dikarim me bes wisa bi ku eva helbesta ku navê tolazî ya dil ji gişa baştir û xweştir e li gorî ku te bi xwe hilbijartî wek helbestvan. Ne em dibêjin ezwaq hene yanî her yek nêrînek heye bes lê. Her yek wilo yekê hildibijêre belkî ne bes ez ê nav bikim û hew lê divê her tişt divê navê wê hebe. Ji bo wilo hinek hene ma nav datînin çawa be. Li hev hat, li hev nehat, li helbestê rast hat, nehat na. Li cem me a rastî di helbesta a kurdî de ya di wêje a me yê kurdî di tiştê min diyê ew nêrîna a wilo bi çav tune ye. Hema çi navî datînin. Ma bigurînin ji min û ji bînera jî ez dibînim nû hema çi bi datînin. Li ber nav nasekinin û ew nav a rastî. Nav girîng e yanî. Girîng e. Navê tevayî. Ê baş e ginav mesen gelek yên bêjin ewqasî balkêş bû, fantazî bû der û piştî nav jî heyî ma ne naverok jî cahî tê qabê bixulpîne. Belê. Ca tê bê dinyak din. Belê. Yanî ma ne gerek nav jî yanî hilgirê naverokê gişî be. Belê. Tişkî wisa mirov dikare bibêjî yan ne wilo? Peyva te rast e. Ka ez têgihiştim ke ez kes wextê min pirtûkek xwe min destnivîs û min amade kir min ew nav jêr danî. Ez têgihiştim wê vêya hanê hevdû girê di yana ya wextê ez çîroka ez rêz dikim di berhevoka xwe de di pirtûka xwe de ez yek û di do sê ez pê derim wilo tertîbekê bi joranî ya binayî ez dimê ya bi hevdû girê didim çîroka na tune cem e. Vêya hema çawa hat vêya çi bi çi. Dîrokê hat, bi tarîxê hat, vê çike datîn û derê. Anuka çîro pirtûka min ya çîroka a zimanê erebî navê difirri li asoyê baranê tetîru ufuqan min meter. Min çîroka pêşî bi a dawî vi girêdayê. Her çîrokek bi xwe ve yê lê tak heye teva girê dide. Tak heye bûyerek heye hevdû girê dide yekê bixwînî tu dibînî weya temamî a dike heta di serî derdikeve. Ez wilo Helwestê hiltînin cî heval vê helwestê hiltînin naynin nizanim. Na mebesta min ne yanî her yanî wisa mirov dikare di vê çarçoveyê de gelek munaqeşa bike ka wisa yî ka ne wisa yî. Lê mebesta min ew mesela nav bû a ku te behs kir. Navê mesela em bêjin ê dîwanê. Navekî pir balkêş bi. Gelek jî carna wilo çêbûyî yanî mirov dirê hundirê wê tiştek tune ye. Îca ev jî hinekî te dî nakokiyê çêdikî yanî. Mirov dikare navekî ji xwe re bidizî û bê tirq bê bizelixîn û. Bes pişt naverok xerabe be. Belê. Ca ev jî ev jî problemek yanî serêşek e ha. Di mesela helbestê di hilbijartina nav de. Lê ana halê hazir çi li ber dest e? Proje tiştê tê mijûl. Mamoste berî sê sala ez şeş heft sala min jiyana xwe li Şamê de derbas kir. Wextê me re li Şamê derbas kir li paytexta Cê wêjê û torayî. Ez derbas bûm tevayî. Sê pirtûkê çîroka min amade kirin û min da wan. Yek ji min re nakirin, nakirin, na çap nekirin, na nakirin. Me da wan ji bo çapkirinê me da wan wek dibê bûrandin. Û her dukê din? Her duê din ji me re erê kirin. Ê baş e. Me çi kir? Hinek helbet jî Şanok jî hebû, şanok pir ez pê kêfxweş im. Min dabû pêşbirka. Çêbûn wan, min da wan, min çap nekir. Min eriyebûna wê stendibû lê min anku li cem min ez pir pê serbilind im. Yanî wek wek anoka ez ji xwe re bêjim wextê ez xwe paye bikim ez ê welleh helbesta min ya pirtûka me a helbestê a nûjen a ronî germ e wek şaniyekê ji min re. Ev şanoya hanê ji min re wek şanokê ji min re. Şaniyekê ditin xuyanêkirin yanî bi me xweş pir hunera wê pir li hev hatiye. Îca ana divê xircira şanoyê û helbestê û çîrokê û gotar û lêkolîn û bêtir ana halê hazir te em jî me hêdî hêdî em jî mezin dibin û tecrübe jî çêdibe bêtir tu bi xwe ana di vê kêlîkê tu xwe li ku dibînî? Yanî divêt yekê bêje. Na na ez ê bêjim wa. Ez bibêjim na na heger hat û ser gotin divêt yekê ji vana hilbijêre. Na na ez spasiya dikim ser vê pirsiya rastî. Ez bi çîrokê pir ez xwe pirtir dibînim. Yanî çîroknivîs. Çîroknivîs. Lê. Em ê navê te ji nav helbestanan derxin ha ji wan. Wellahî nizanim em vê vê em vê şopê dimînin di vê dawiyê çi dimîne çi namîne. Çîroknivîs. Çîroknivîs. Ez di wê mijûl im ji ber belkî ev Ev şolê di sê çar meha ye min çîrok tenê nivîsandî len wextê mehekê di sê çar meha nivîsî manayê ez ez tewr bûme. Erê erê. Ez tewr bûme erê. Îca wela çîroka ez mijûl im her tim belkî wextê min tune ye ya. Çîroka an bêjin çîroknivîsê ku bêtir wilo şopa wî di hindirê te de. Ke wilo min bala min dikişand. Yanî bala te kişandî bêtir. Mesela ana ez zanim bê min ez helbestê kê kêfa min jêr tê ez karim heta hetayê bixwînim. Wala mamoste ê jiyanî. Yanî derve bi hindir bi wergerandî bi sûrî bi ereb bi. Ê cîhanî yanî wek em bêjin tişî xof û mobesan yanî evana hanê serkê gişanê. O Henry mamosta kî mezin e. Vana yanî serekê va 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 çi yanî elam bo ew jî çîrokî wî hene. Mixabin ê me yê kurdî hebikî kêm in û yê erebî jî mixabin min nexwend. Di çenda xwe de min nizanim wilo pir nexwend. Lê ew jî vê va deh salê dawiyê ez li wa hîn bûm. Ew jî hinek nivîs nivîs nîwanî heye xweşik çîrokê hene. Ciwan eger pirsek wisa bê kirin bê ka rola çîrokê çi ye? Tiştekî wisa mere kare bipirse. Rola wê ke wek nivîsandin ya rola wê ke ke sûda wê. Evîne, eşqê yanî ev çi dike ana çîrok çi guhertinê di insana çêdike? Mamoste nizam belkî ev tiştê jiyana a nû em bêjin çi televîzyon e çi tiştnî wan. Hinekî. Te'de pir li wêjê kir. Yani nas dikin belkî berî 50 salî wextê nivik pirtûkek derdiket em bêjin li paytextekê li çîkê dibîne xwendenevanê wê pirtir hebûn û li cîhanê pirtir hebûn. Ew tew asta ha wê kêm bûyî lê dîsa hinek hene mijûl in ji ber bi helbestê û bi Belê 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 belê. Wey ser çava. Mamosteyê me yî delal, Ciwanê Ebdal, Mihemed Seîd çi bû êdin? Mele Seîd. Mihemed Seîd, Mele Seîd. Ser çava. Ji xwe çû ji bîran silavê me li Dirbêsiyê bikî. Ez pir kêfxweş bûm vê hevdîtinê. Bi hêviya gelek carê dijîm hev bibînin. Her çendîn kurt bû jî û gelek tişt hebûn me behs jî nekir. Lê dîsa jî her ew hêvî wê li dar be ku em ê hev bibînin û dîsa jî behsa van derd û kula bikin. Li vê par zemîna xweş û germ û nerm. Spas ji bo amadebûna te. Spas ji te re jî û ji alîkariyê karmendê ê vê vê programa te û a rastî derfetek pir mezin bû ku em vê hevpeyvînê bi te re me dixwest bi te bibînin û ca bi te em nav xwe dibînin û em wilo bi xweşî. Bînerên hêja û delal xatirekî pir germ. Hetanî bernameyeke din, peyveke din, hewldaneke din, her wiha ezmûn û tecrubeyeke din em ê xatirekî germ ji we jî bixwazin. Bi hêviya ku hûn jî di xêr û xweşiyê de bimînin û şeva we ya mayî xweş be bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.